Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Guhdarên ezîz, êvara we bi xêr be, roja we bi xêr be, xêr û selametî be. Ev meha we meha bi mubarek, meha Recebê jî bi xêr û selamet be. Wekî hûn jî dizanin em di nava sê meha de ne, sê meh jî weke berfa ku îro dibare li derve, rehmeta Xwedê Teala jî, bereketa wî jî bi ser me de bi vî awayî dibare eger ku em pê bawer bin, eger em qîmetê wê bizanibin û eger em li gorî qîmetê wê jî hereket bikin, Di encama van sê mehan de ew ê gelek xêr û bereket bigihîje ber destê me bi îzna Xwedê Teala. Tefsîra Bedîuzzeman Seîdê Nûrsî kitêbeke gelek bi qîmet û gelek nexweşî derman kirine di vê esrê de. Meriv dikare bi saetan, bi rojan, bi şev û rojan, bi heftean, bi mehan li ser biaxive ka ev berhem çiqas giranbiha ye, çiqas bi nirx e, çiqas bi qîmet e û çend bûye îlac ji bo derûniya însan, ji bo menewiyeta însan, ji bo nexweşiyên însan, çiqas însan pê rehet bûne, çiqas însanan pê îmana xwe rizgar kirine, xilas kirine. Em ê ji wê behrê îro qetreyekê, nuqteyekê, demleyekê ji we re pêşkêş bikin û behsa vê tefsîra hanê bikin bi mijareke nû, bi mijareke xweşik û biçûk. Belê, ev mijara me meseleya şeşa ye ya ji kitêba Mêweyê, Meyve Rîsalesî, Meseleya şeşan, altinci mesele, bi tirkî ji ber ku em ê bi kurmancî pêşkêş bikin û zimanê rîsaleyê jî hinekî giran e, heta ku ji min tê ez ê bikaribim yanî hewl bidim ku bi zimanê rojane, bi zimanê gel biaxivim. Metodolojiyek nûwaze ji bo pêşkêşkirina heqîqetên Îslamê di vê mijarê de heye. Yanî dema ku em vê mijarê dixwînin em dinihêrin ku Bedîuzzeman perspektîfeke xweşik nîşanî teblîgvanan dide. Yanî meriv çawa teblîga Îslamê bike, meriv çawa Îslamê pêşkêş bike û meriv çawa bigihîne însana peyama, peyxama, mesaja Îslamê bi metodeke nûwaze. Dema ku zarok diçin dibistanê, mekteban dixwînin, dersên xwe de fîzîk, kîmya, matematîk, biyolojî dixwînin, bi bi felsefeyeke materyalîst mixabin. Yanî dixwînin û Xwedê Teala nas nakin û xwe birre nava kûrahiya kaînatê didin. Ji bexçên dersên biyolojiyê, matematîkê, fizîkê, zîraetê û her wekî din sûd werdigirin lê bêyî ku haya wan jê hebe ku ev hemû afirandinên Xwedê Teala ne. Di vê metodolojiyê de çawa ku em dizanin ji Hezretî Adem dest pê kiriye pêxemberan ev rewş, ev mesaja Xwedê Teala, ev teblîg pêk anîne ji Hezretî Adem dest pê kiriye û ji heta roja me jî ev berdewam bûye. Çawa ku di hedîsekî de jî hatiye gotin, her pêxember piştî wî pêxemberekî din radibe, Xwedê Teala pêxemberekî din dişîne ji bo hişyarkirina însanan. Lê piştî Hezretê Pêxember, selama Xwedê li ser Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, vêca pêxember tu pêxember nayên, lewra ew xatemen nebiyîn e. Piştî wî pêxember wê neyên lê ew ê alimên ku vê wezîfeyê bikin ew ê bêne şandin, bên vî karî bikin. Yanî di vê serdemê de jî û 1400 sal e aliman ev wezîfeya pêxemberê me pêk aniye. Yanî ulema û ummetî ke enbiyayî benî Îsraîl. Her wekî ku gotiye yanî alimên Heqîqî yên ummeta min her wekî ku pêxemberên pêxemberên Benî Îsraîliyan bin. Pêxemberên ku ji Benî Îsraîliyan hatine, çawa ku ev wezîfa teblîxê pêk anîne, alimên Îslamê jî ev kar pêk anîne. Êja têkoşîna pêxemberan çi bû? Têkoşîna wan, de'wa wan bi şirkê bû, doza wan tewhîd bû. Tabî kafiran jî li gorî xwe angaştê xwe, îdayên xwe pêşkêş dikirin û ev micadele her berdewam bû. Ji roja ku însan hatiye xuliqandin heta îro ev dawa şirk û kufrê digel tewhîdê her berdewam bûye. Feqet. Di nava hezar salan de, di nava sedsalan de eger ku em berê xwe bidin tarîxa Îslamê ji serdema pêxemberê me heta 100 sal berê, heta 120 sal berê, heta 150 sal berê alimên mutefekirên wek Îmamê Xezalî, Îmam Rebbanî, Muhîddînê Erebî, Ebdulqadirê Geylanî, Şebüsterî û bi hezaran em dikarin behsa wan bikin, navê wan bêjin. Ewana li ser edeba Îslamê, li ser exlaqê Îslamê her gotine û her pêşkêş kirine. Însanan jî li gorî wan hereket kirine û xwe amade kirine ji bo riza Xwedê Teala. Feqet serdema ku em tê de dijîn serdemeke gelek xirab e godarvanên ezîz. Çima xirab e? Ji gelek aliyan ve xirab e. Ji ber çi? Ji ber ku materyalîzm, felsefa materyalîzmê, ew kesên ku dixwazin her tiştî bi çavê xwe bibînin, her tiştî di maddeyê de dibînin, dibêjin eger maddeyê de em bikaribin bibînin ew tişt heye, eger ku em nebînin bi çavê xwe ew wê çaxê her wekî ku ew tune. Ewên ku Bediüzzaman jî dibêje ewên ku her tiştî di maddeyê de li maddeyê de digerin, dixwazin ku di her tiştî di maddeyê de bibînin, ne mimkun e ku her tiştî di maddeyê de bibînin. Çima nikarin bibînin di maddeyê de? Lewra manewiyat bi çav nayê dîtin. Ew her tiştên ku di manewiyatê de xuya dibe, numayan dibe, çavê dinyayê nikare bibîne. Çavê dinyayê di manewiyatê de di manewiyatê de kor e. Ji ber ku çavê dinyayê di manewiyatê de kor e, her tişt nayê dîtin bi çavê dinyayê. Loma jî îro dibêjin ez nabînim, loma ez bawer nakim. Nîşanê min bide da ku ez bawer bikim. Ji bo ku ez bawer bikim divê tu rê min bidî, nîşanê min bidî. Evana di sedsalê berê de mixabin tune bûn. Ev jî ji vê sedsalê nexweşiyeke vê sedsalê ye. Quran bes e, kafî ye. Rast e, di heqîqetê de Quran her tiştî di hundirê xwe de dihewîne. Wela retbin wela yabisin illa fî kitabin mubîn. Çi şil, çi ter, çi hişk, çi zuwa, çi şil hemû tişt di Quranê de hene. Feqet ew kesên ku van îdiayan re dikin ku dibêjin em bawer nakin yan em ji Xwedê bawer nakin, lewra ewil ji Quranê bawer nakin. Ji ber ku ji Quranê bawer nakin meriv nikare raste rast ji Quranê bi mînaka derkeve li hemberî wan. Loma metodolojiyeke cuda lazim e. Dîsa li vir metoda Quranê derdikeve pêşberî me, lewra Quran hewaleyî eqlê însanan dike. Yanî Xwedê Teala, Xwedayê Mutealî bi ilmê xwe yê ezelî zanibûye ku wê serdemek wiha jî bê. Lewra ew hem ezelî ye hem ebedî ye. Ilmê wî jî hem ezelî ye û hem ebedî ye. Ji ber vê yekê jî wî dizanîbû, wî zaniye ku wê çi bobelat, çi felaket û helaket werin serê vê esrê û serê Mislimanên vê esrê. Loma jî bi ilmê xwe yê ezelî ferman kiriye, Efela ye'qilûn. Efela yetezekkerûn, efela yetetebberûn, ma qey hûn nafikirin? Ma hûn eqlê xwe bi kar nayînin? Ma hûn li dora xwe nanêrin? Yanî hûn fikir nakin? Bi vê perspektîfê ayetên Xwedê Teala tecellî dibin. Meriv li derdora xwe binêre wê çaxê meriv dibîne ku eqil wê çaxê baştir ji gerdûnê, ji kaînatê fehm dike. Çi dibêje mesela Xwedê Teala kî baranê dibarîne? Biner pirsnîşanekê di hişê însane de diafirîne, çêdike. Berf hunera kê ye? Berf mesela ji do de em bêjin li bew li Bîngolê berf dibare. Ev berf her daneyeke wê, her hebeke wê bi rengekî, bi şiklekî nuwaze û bi awayekî ahiste, bi awayekî nerm û germ bi ser serê hişkayiya mirovahiyê û bi ser serê hişkayiya erdê ve dibare, gelo hunera kê ye, çawa çêdibe? Em bi veya dînin kîja aliyê, bi ku ve girêdin? Aferînerê erd û ezman kî ye? Ka binêrin li erdê, ka binêrin li ezman. Ew roja ku her roj derdikeve tu carî rêya xwe şaş nake, tu carî xwe wenda nake, tu carî nabêje ez westiyam û îro bes e. Ev qudreta kê nîşan dide? Ew avên di behran ku dibin sedemê barîna baranê û afirandina baranê gelo ji ku derdikevin? Xizmeta çi dikin? Ji ku tên? Her wekî ku Feqiyê Teyra jî di şiireke xwe ya kurdî dibêje ey av û av, ey av û av. Ma tu bi eşq û muhbetî. Mewcûn pêlav davên belav ma tu bi eşq û muhbetî. Yanî wextê ku feqî dipirse ji avê ew behsa avê tenê nake, behsa baranê dike, behsa çema dike, behsa deryayan dike, behsa behran dike û di di sîfetê avê de hemû gerdûn, hemû hebûn dikeve bin lêpirsînê. Belê me got Quran ne tenê ji bo esrekê nazil bûye, ji bo hemû esran nazil bûye, ji roja ku hatiye ji pêxemberê me re selama Xwedê li ser û heta roja qiyametê qanûna gerdûnê Quran e û ji bo ji bo hemû esran jî îlacek e. Xwedê bi ilmê ezelî ev nîşan daye. Îca ev serdem ew serdema ku darwînîzm tê de dilîze, Ewrîm tê de lotikan davêje, ateîzm tê de hespê xwe dibezîne. Helbet ji bo vana hemûyan jî di beşên Quranê de, di ayetan de cewab hene û cewaban dide. Lewra Quran eczaxaneyek e. Quran marketeke giştî ye, eczaxaneyeke giştî ye. Dermanxaneyeke giştî ye. Giştî yanî genel bi tirkî em dibêjin. Dema em dema em nexweş dikevin em dikarin herin ji êzexaneyekî hema îlacekê bistînin û bixwin û xwe rehet bikin? Na. Em ê çi bikin? Divê ewil em herin doxtor. Doxtor me muayene dike û piştî muayeneyê muayeneyê teşxîsek derdixe, navê nexweşiyê eşkere dike, nexweşiyê diyar dike. Piştî nexweşiyê jî îlacekê dinivîsîne. Piştre tu diçî eczaxaneyê wê îlacê distînî ji bo çi? Ji bo nexweşîna xwe tedawî bikî. Aynen bi vî rengî jî alimên îslamê doxtor in ji nexweşiyên ruhî re, ji nexweşiyên manewî re. Ji dermanxaneya Quranê reçeteyan dirust dikin, hazir dikin û ji nexweşên vê esrê re pêşkêş dikin. Çawa ku dermanxaneya maddî heye, dermanxaneya manewî jî Quranê Kerîm e. Ew jî îlacê xwe dinivîsînin, navê nivîsê wan jî kitêb in. Kitêbê xwe dinivîsînin, lewra çavkaniyên van kitêbana jî Quran bi xwe ye. Belê, Bedîuzzeman jî bêguman doxtorek e, doxtorekî manewî ye yê vê esrê ye ku îro jî mijara me li ser perwerdehiya Dînê Îslamê û di navbera ciwan û xortan de. Dema ku xwendekar diçin mektebê, mamosteyê wan jî behsa ilman dikin, behsa zanistan dikin, biyolojiyek ji wan e, kîmyayek ji wan e, matematîkek ji wan e, astrolojî, astronomî ji van zanistan e. Metodolojiya perwerdehiya me mixabin bi awayekî bi felsefeya materyalîzmê ve girêdayî hatiye amadekirin ev e sedsal e. Lewra ji ecizexaneya Quranê qet behs tune, behsa ecizexaneya Quranê nayê kirin di hundirê zanistan de, di hundirê ilman de û dersan de. Xwendekar çi dibihîze ji devê mamosteyan û ji hundirê kitêba xwe? Mesela ji bo barîna baranê dibêjin belê bi tîna rojê avên deryaya dibe buhar, dibe dukel yanî, dukel yanî buhar. Ev hewaya dukel yanî ev buhar diçe nava ewran, bilind dibe diçe nav ewran û tozên ku ji erdê rabûne û bilindî nava ewran bûne ev buhar li wan dikeve û li wir dibin niqutê avê. Wextê ku germa jî li wir çêdibe wê çaxê ew baran xwe bera jêr dide. Wextê ku baran ev niqut xwe bera jêr dan, xwe bera ser rûyê erdê dan, jê re dibêjin baran. Rast e, ev agahiyeke rast e. Lê her wekî ku bi xwe çêbûye hate behskirin, tê de behskirin. Halbukî tu tiştek li vê gerdûnê, li vê kaînatê, li vê dinyayê bi xwe çênabe. Yanî wextê ku merev xwediyê projeyê ji nav projeyê derxe, ew proje pûç dimîne, vala dimîne. Mixabin mêjiyê zarokan jî bi vî awayî têne dagirtin. Çêlek yan jî mîh yan jî bizin giya dixwe. Piştî ku giya xwar şîr dide. Em jî ji wê şîra mast çê dikin, dew çê dikin, rûn çê dikin û em jê îstîfade dikin. Wextê ku bi vê sîstemê tu behsa mijarê bikî rast e. Ev agahî ne ne şaş e, ev agahî rast e. Lê çêlek ji ku hat? Ew giya çawa çêbû? Piştî ku giya hate xwarin di hundirê çêlekê de ew giya çawa hate serifandin? Çima giyayekî kesk dixwe çawa şîrekî spî derdikeve? Hikmetê vê çi ye? Xwedî projeyê kî ye? Xaliq di ku dere vî karî de ye? Mixabin di hundirê perwerdehiyê de, eğîtima me de, di dersan de ev tiştana tune ne. Yanî dersên bê xweda Em nîşanê zarokan didin loma jî îro heşê wan ser danpê tevlî hev bûye. Piştî ku baran bariya yan jî berf bariya yan jî çêlekê şîr da em sipasî ji çêlekê re dişînin. Mesela dibêjin doğa harîkası. Yani xarîqaya siruştê. Gelo doğa kî ye, doğa çi ye, siruşt çi ye ku xarîqulade kar jê derkevin? Tiştekî wisa tune. Yanî wextê ku tu bispêrî doğayê, bispêrî siruştê, xwezayê, wê çaxî ew dibe materyalîzm, dibe maddecilik, dibe madde. Eger hişê xwendekara, hişê zaroka bi maddeyê were dagirtin, mixabin wê çaxê mêjiyekî xwedayî, mêjiyekî ji Quranê sûd wergirtî, mêjiyekî ku hem ji dinya xwe re baş be hem ji axîreta xwe re baş be û baweriya axîretê mixabin jê dernakeve. Û loma jî î ev sedsal, ev sedsala bobelatan e, sedsala felaket û helaketê ye. Di vê sedsalê de mixabin îman gelek ketiye xeterê û gelek xortên ku diya wan misliman, bavê wan misliman, malbat misliman, bajarê wan misliman, gundê wan misliman, hemû eşîret û em bêjin derdor û mîletê wan misliman lê ji dîn derketî û îman wendakirî xwe bera nava materyalîzmê didin, xwe bera nava Agnostîzmê didin, xwe bera nava ateîzmê didin û dîn ji dest berdidin. Gelo ew kesên ku dîn û îman ji dest çû pê ve eger bibe xwediyê dinyayê, eger bibe xwediyê vê gerdûn û vê kaînatê lê piştî heftê heştê salî ku wefat kir, mir çû û ebedî di zîndanê de ma, ebedî di dojehê de ma, ebedî yên di hundirê cehenemê de ma, gelo ew însan ew ê çiqas qîmetê bid malê dinyayê. Eger ev gerdûn tev îwî be, ev erdên dewleta Tirkiyê û ev erdên ku niha em di vê tê de dijîne û bajarê Bîngolê tev yî wî be li ser wê were tapûkirin çi qîmeta wê heye? Demek kî kilîta însan ku destê xwe de bixe, bi dest bixe kilîta îmanê ye. Eger îmaneke tehqîqî bi însanan re tune be, hemû dinya li ser wî were tapûkirin jî tu qîmeta wî Xizmet û xezîneyê û mal û milkê dinyayê jê re tune ye. Loma jî divê bi awayekî metodolojîk ev berhemên Bedîuzeman û ev metoda ku Bedîuzeman di berhemê xwe de bi kar aniye were bikaranîn. Gelek însan hene, gelek heval û dostên me jî hene li me jî dikin lê sipasiya xwe ji doxayê re dişînin. Dibêjin teşekkürler doğa yan jî doğa ana, tabiat ana, toprak ana, doğa harikası. Evana hemû çawa ku baran dibêje yağmur yağıyor. Halbikî baran nabare. Tu erk û wezîfe û yan tu qabiliyeteke baranê tune ku bibare. Baran tête barandin, berf tête barandin, ewr tête çêkirin, roj tête derxistin. Lewr evana bi bi serê xwe, bi ewa xwe, bi yetenega xwe van karana nakin û nikarin bikin. Çawa ku mêşa hingivê nikare bi qabiliyeta xwe, bi tena serê xwe bi xwe wê hingivê çêke, her wiha jî pelekî darê jî nikare bê îzna wî ji darê bikeve ser rûyê erdê. Baş e, vêca em ê çawa çareserî bikin? Çareserî çi ye? Yanî ji bo ku xwendekar. ji vê nakokiyê, ji vê dudiliyê derkevin û pêşiya xwe bibînin û berçavka îmanê têxin ber çavê xwe û li gerdûnê temaşe bikin wê metodolojiyeke çawa, çawa ku di hedîsê de jî gotiye, hatiye gotin, Saetek tefekur beramberî îbadete îbadeta salekê ye, îbadeta nafîle. Saeteke tefekur yanî wexta ku em li rojê binêrin û destê qudretê xwediyê rojê bibînin. Wextê ku em li ewra binêrin li xwediyê ewra em bibînin. Wextê ku em li baranê binêrin û em Aferînerê baranê bibînin li çîçekekê, li gulekê, li hemû gerdûnê saetekê kûr tefekur îbadeteke salekê dixe destê mirovê misliman. Vêca ev meseleya şeşem Bediüzzaman dibêje li Kastamonu qismek ji telebeyên lîseyê hatine ba min çi gotine jê re? Gotine Xaliqê me bi me bide naskirin, muelîmên me ji me re behsa Xwedê nakin. Binêrin li vir metodolojiyeke nuwaze pir balkêş heye ku Bediüzzaman behsa wê dike, lazim e ev zîhniyet û ev metod bikeve nava pirtûkên perwerdehiyê yên orte, yên lîsê û heta yên zanîngehê jî. Min jî ji wan re got, Bediüzzaman dibêje min jî ji wan re got, ji her fennên ku hûn jê dixwînin bi lîsanê mexsûsê xwe berdewamî behsa Xwedê dikin û Xaliq didine naskirin. Ne muelliman lê guhê xwe bidin wana. Yanî erê dibe ku muellimên we, mamosteyên we behsa Xwedê nekin. Lê ew zanistên ku hûn dixwînin, ew ilmên ku hûn dixwînin her yek bi zimanê xwe yê hal, bi zimanê xwe yê mexsûs behsa Xwedê dikin. Yanî kîmya yan jî tib, wextê ku mirovek tib tibê bixwîne, xwendekarek fakulteya tibê bixwîne, şeş sala çi dixwîne? Wicûda însan ku lêkolîn dike li ser wicûda însan, li ser xwînê, li ser çav, li ser guh, li ser diranan wextê ku lêkolînan dike gelo çi dibîne? Eger hişmendiyeke xwedayî, Quranî pê re hebe, Xwedê dixwîne, ilmê Xwedê dixwîne. Eger ew berçavk li ber çavê wî hebe. Gelo dibe ku çavek xwe ber di serê însan de hatibe bicihkirin? Li cihê wê çava binêre, li bijankê li ser çav binêre, poz li jêr hatiye danîn, hikmeta poz û cihê poz çi ye li wê binêre. Divê meriv vana ji ji bijîşkan, ji doxtoran guhdarî bike. Gelo çawa çêdibe yanî? Meriv têkeve bînayekê ku boyaxa wê tune be, mesela, piştî du roja tu dîsa ketê dinerî ku boyax hatiye çêkirin. Gelo dibe ku em bêjin yekî yekî hatiye û çênekiriye? Dibe ku em bêjin bi xwe çêbû? Na, muheqiq yekî ku boyaxê fehm dike, boyaxa xwe aniye û ew apartman yan jî ew xanî boyax kiriye. Eqil vê qebûl dike, eqil dixwaze ku bi vî awayî bifikire. Aya do em razan û erd reş bû. Bû sibe em rabûn erd spî bû. Boyaxa spî Xwedê Teala bi berfê erd hemû spî kir. Gelo dibe ku ev boyax bi xwe çêbibe? Çima ew xanî bê ku yek bê boyax bike ne mimkun e? Çima ev bajar, ev welat, ev dewlet, ev erda, ev gerdûn, ev dinya hemû di bin berfê de ma lê Xwe ber çêbû. Çawa çêdibe? Divê eqil bifikire bi vî awayî. Îja li vir Bediüzzaman nimûneyeke gelek nimûneyan dide ya rastî lê wextê me ji ber ku zêde tune em ê tenê hema ser nimûneyekê bisekinin. Çawa her fennek, her hunerek, her dersek bi lîsanê xwe, bi zimanê xwe yê mexsûs behsa Xwedê dike. Dibêje mesela çawa ku dermanxaneyeke mikemmel Eczaxaneyeke mukemmel. Di her qutîka wê de mecûn û tiryakên heyatdar yên bi mîzanên xarîqa û hessas hatine girtin hene. Bêguman, bêguman, bê şubhe dermandarekî pir bi miharet û kîmyager û hekîm nîşan dide. Ma ne wisa ye? Dema ku meriv here eczaxaneyekê, di hundirê eczaxaneyekê tu bibîne. Enwaê çeşîd îlaç tê de hene. Her yek ambalanja wê cuda ye, rengê wê cuda ye, qutiya hundir cuda ye, em bêjin prospektusa hundirê wê cuda ye, mijara hundirê wê cuda ye û ji bo dermanekî tiştekî ye. Em ê çi bifikirin? Em dikarin bêjin ku ev eczaxane bi xwe ve çêbûye. Ev îlacana hema av rijiya û em bêjin derman rijiya û her kes her tişt bingê hevdû ket. Firtoneyek çêbû û ji her dermanekî niqut niqut li gorî qeysa xwe kete hundirê qabê û ambalanja xwe çêkir û kete hundirê refan. Em dikarin vê bêjin. Eqil vêya qebûl dike, eqil vêya qebûl nake. Ê madem eqil vêya qebûl nake, divê em bêjin ku kîmyagerek, kîmyagerekî Eczaxaneciyekî mahîr jêhatî heye li ku heye li bin van îlacan. Ew çê dike. Baş e ew kesê ku ew kîmyagerê ku van îlaca çê dike gelo lazim e ku vücuda însan jî baş nas bike? Belê. Eger vücuda însan, tibba însan, anatomiya însan baş nas neke, baş nizanibe nikare wan îlaca çêke. Baş e, eger eczaxaneyeke biçûk û di hundirê wê de jî îlacên biçûk îlleh nîşan dide ku kîmyagerek heye, aya ji aliyê macûn û tiryakên heyatdar yên qutîkên nebat û heywanatan yên 400,000 cûreyên ji dermanxaneya kureya erd, bi nîsbeta ku çi dereceyî ji vê dermanxaneya li çarşiya vê çarşiya me ji wê mukemmel û mezintir e, bi miqyasa fenê tibê yê ku hûn dixwînin, heta dikare Hakimê Zulcelal yê dermandarê dermanxaneya mezin ya kureya erd nîşanî çavên kor bike, bide naskirin. Wextê ku em li dinyayê dinêrin, em dibînin ku 400,000 cûre giya heye û heywan hene. Gelo her giyayek ma ne dermanek e? Ma porteqal ne dermanek e? Ma lîmon ne dermanek e? Ma bexdenûs ne dermanek e? Belê. Serî û kelle ji ê heywana wextê ku em ji şorba wan çêdikin dibêjin ji bo falan nexweşiyê falan nexweşî falan nexweşî baş e. Ma ne dermanek e. Baş e dermanxaneyeke biçûk ya çarşiya Bîngolê îlacê wê îlleh lazim e ku kîmyagerek li pişta wê hebe. 400,000 dermanên kaînatê ku her sal her sal xwe nû dikin. Her sal her sal taze dibin û ji bo menfeeta însanan tê şandin. Di hundirê wê dermanxaneyê de em 400,000 çeşît çeşît îlacan dibînin, çêlek çeşîdeke, bizin çeşîdeke, çûk çeşîdeke, qaz çeşîdeke, em bêjin hemû fîkî giya nebatên ku em navê wan zanin û navê wan nizanin yê li hemû parzemînên dinyayê şîn tên û destê xwe tije dikin weke tablaciyan û xwe dirêjî însana dikin ya jî însana xwe ji însana re amade dikin û bo Belê me tenê ji mijara Rîsaleya Meyweyê Rîsaleya Meyweyê me tenê nimûneyê xwend îja eger bi van fenan re qiyasen her fenek ji sedan fenan bi miqyasa xwe ya fireh û neynika xwe ya xisûsî û bi çavê xwe yê dûrbînî û bi nezera xwe ya bi îbret Xaliqê Zulcelal yê vê kaînatê bi esmayê wî dide zanîn, sifetê wî û kemalata wî dide naskirin. Vaye ji bo ku vê hucceta mezkûr ya ku birhanê wehdaniyeteke muhteşem e, ronak e, ders dide, Qur'ana Mucizulbeyan bi gelek tekraran herî zêde bi ayetên Xeleqes semawatî wel erd, Efela ye'qilûn dide zanîn û bi me dide hîskirin. Allahu Ekber û Elhamdulillah û Subhanellah li ber hemû hemû fen û hunera Xwedê Teala divê em serî bitewînin û em li hember emrê wî îtaetkar bin û hemû nehî wî jî divê em bi destê xwe bidin alîkî ji bo vê esra helaket û felaket ji hemû xwendekar û ji hemû mislimanan re jî divê em duayan bikin. Û em ji tefsîr û projeyên bi vî awayî jî îstîfade bikin. Ji ber ku wextê me kêm bû mixabin em hatin dawiya bernama xwe. Heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Weselamun alel murselîn welhemdulillahî rabbil alemîn.